Belê. Silav rêz. Cara yekemîn e li dîroka modêrn de di navbera Kurd û dewleta Sûriyeyê de lihevkirinek çêdibe. Ew lihevkirina îro di navbera Mezlûm Ebdî û Serokê Demî ya Sûriyeyê Ehmed El Şer'a ava bû, bi rastî jî tişteke ku li dîrokê îdir îdî mora xwe bicê dêrê. Yanî heger ku ew lihevkirin di warê praktîkî de pêk werê an jî ne pêk werê, çiqasî pêk werê, ew dîsa di nav di nava lîteraturê de dimîne. Ji bo ku berê di navbera dewleta Sûriyeyê û hêzekî kurdî an jî hêzekî herêmî li Sûriyeyê ku kurd serkêşiyê wî bikin qet û qet nebûye. Yanî bêguman cara yekemîn e jî li di wê hevdîtinê de ku dibêje mafê kurdan li destûrê de gerek werê pêk anîn. Hevalê hêja fonksiyona min û erk û karê min ne ew e nûçeyan ji we re pêşkeş bikim. Yanî hûn ew madeyên ku îro di navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed El Şerah hatine îmzakirin hûn hûn li çapemenî de dibînin û dikarin bixwînin. Lê karê me ew e ku em şiroveyekî vê yekê bikin. Yanî bêguman îroka em li zemînekî li zemînekî de gotûbêja vê îtîfaqê dikin, vê lihevkirinê dikin ku di heman demê de di navbera Kurd û Kurdan û dewleta Tirkiye de lihevkirinek heye. Yanî ev lihevkirina ku îro li Sûriyeyê ava bû li sêbera vê lihevkirinê de tê encamdayîn. Li bernameyekî berê de çend roj beriya niha de min gotibû Yanî her kesek li benda Donald Trump e. Bi taybetî jî Erdogan li benda Donald Trump e. Ehmed Şerh li benda Recep Teyîp Erdogan e û Di heman demê de Recep Tayyip Erdogan li benda daxuyaniya Ocalan e, Mezlûm Ebdî jî li benda her kesî ye. Û îro me dît ku ev yek pêk hat. Bêguman ev zemîna wî du meha tê hazirkirin. Yanî tiştek nîne ku îro hatiye îmzakirin. Îhtîmal e li îmzakirinê de hinekî ecele kirdibin. Ji bo ku li Sûriye de rewşekî pir pir nexweş çêbû, rewşekî pir pir karesatbazî çêbû û ew jî komkujiya Elewiyên Sûriyeyê bû. Li herêma Sahîl tiştê ku hat encamdayîn, yanî tişteke mîna bûyerên ku berê DAIŞ'ê li Şengalê kirin. Bi rastî jî motîvasyona vê yekê û motîvasyona ku li Şengalê hat hatiye hat encamdayîn li 2014 de eynî ne. Loma jî bi rastî mirov rûbirûyê fukaran kir. Lê di heman demê de hikûmeta El Şer'e jî kete nava panîkekî de ji bo ku êdî bi qasî ku Amerîka, Ewropa, welatên din ê Rûsya jî di nav de yanî ji xeynî Îran û Îsraîl her kesek êdî destê xwe dawêje nav destê Ehmedul Şer'e toqe pê re dike, pê re diaxife û dixwazin li rêka wî de her çi nebe çi nebe, heger ku lihevkirin jî nebe, heger ku daxwaziyê wan jî nên dîtin, nearamiyek ava nebe. Ji bo ku her nearamiyek li herêmê ava bibe û zererê didê siyaseta nû ya hêzên hejmûnger, bi taybetî jî Rûsya û Amerîka ku ku îro em diaxivin niha jî Wezîrê Derve ya Amerîkayê Michael Rubio li Ceddê ye yanî li Siûdiya ye û hem bi Siûdiya re li hevdû dike hem jî. Bi Zelenskî re li ser şerê Ûkraynayê êdî li hevdû dikin û dewr de îhtîmala li ser nexşeya nû ya Rojhilata Navîn jî hat biaxaftin. Ew ne îhtîmal e, ew îhtîmalekî zêde ye jî. Yanî loma em debînin di şertekî de ew îmzakirin ava dibe ku îtîfaqek di navbera Kurd û dewleta Tirkiye de hê ez nabêjim pkk û dewleta Tirkiyeyê de min berê de jî gotiye di vê îtîfaqê de tenê pkk nîne. Di vê îtîfaqê de Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan heye, di vê îtîfaqê de pdk heye, di vê îtîfaqê de gava ku pkk û pdk û Yekêtî hebin tê wê watayê hemî Kurd hene, hemî hêzên dinê Kurd hene û be taybetî jî hêzên Sûriyeyê demokratîk hene. Yanî ew êdî tiştek namîne. Di heman demê de di navbera di zemînekî de ava dibe ku di navbera Tirkiye û Emrîkayê de rastewrast an jî narasterast hem li ser meseleyên ku li herêmê diqewimin hem jî li ser meseleya pirsgirêka Kurd li Tirkiye û li Sûriyeyê de bi rastî jî diyalogek heye. Yanî em nekarin ew bikin. Di heman demê de li zemînekî de ava dibe ku Emrîka dixwaze li navçeyê de siyasetekî xwe bimeşîne. Ew siyaset çi ye? Yanî Emrîka êdî Sûriye mîna Efxanistan teslîmî Talîban dike an na, hê jî zû ye li ser vê yekê bê axaftin, bêguman Talîban tiştek yanî Efxanistan tiştek bû, Sûriye tiştekî dinê ye. Li Sûriyeyê de hêzekî hevpeymanê Emrîkayê heye mîna Sedegê di heman demê de li nizîkî Sûriyeyê de heta li nav Sûriyeyê de Îsraîl heye, li nava Sûriyeyê de Pêkhateyekî homojen nîne, pêkhateyên cuda cuda hene û gelek ji wan jî ne misilman in an jî heger ku misilman jî bin ji aliyê cîhadîstan ew wek misilman nayên dîtin. Komkujiya ku li Tartus, Banyas, Laziqiye de hat encamdayîn, bêguman nîşanê vê yekê dide ku Sûriya zehmet e, mîna Efxanistan, li Efxanistan êdî siyaseta Amerîkayê çawa bû, li Sûriyeyê de zehmet e bi wî rengî ava bibe, divê beriya wê zemîneyekî dinê ava bibe û me dît û em dibînin yanî li ew pêkhatiyên ku derdorê Ehmed Şera hene ew pêkhatiyekî temam mêjiyê wan mêjiyê wan mêjiyê DAIŞ e û wana kesên ku Musulmanê sunnî tundhajo nebin wana wek murted dibînin. Murted jî kuştina wan ferz e. Loma jî îhtîmalekî mezin heye ku li meseleya îmzakirina îro de henekî ecele kirdibin. Lê ev du meha zemînekî wî heye û zemîna wî sereke jî li Îmraliyê hatiya amadekirin bêguman min berê da jî gotiye ez ez di wê qenaetê de me meseleyê Îmralî jî meseleyeke ku peywendiya wî bi siyaseta Brîtanya û siyaseta Emrîkayê ve heye li herêmê de. Êdî ev lihevkirin maddeyekî wisa nû têda hebe zêde nîne bi rastî jî. Yanî tiştên ku du meh in Hêzên Sûriyeyê Demokratîk dibînin, dibêjin tiştê ku du meh in hikûmeta demî ya Sûriyeyê Ehmed Şer'a dibêje heman tişt in û ew tişt jî îroka li vê peymanê de hene. Tiştê ku nîne çarenivîsa girtiyên DAIŞ e. Li wir de wekî xalekî berçav nîne. Yanî bêguman ev xalên sereke ne, îhtîmal e gelek tiştê hûr tê de hebin, gelek wirdekarî û detay tê de hebin ku li wir de nehatine behskirin lê heger ku teslîmkirina. Kampa Holê boy hikûmeta El Şer'a di vê peymanê de hebiya diviyabû hatba nivîsandin ji bo ku ew meseleyekî girîng e heta hebûna hêzên hevpeymanan zêdetir girêdayiya vê yekê ye. Ev dewrdanîna wekî dinê jî du madde tê de hene ku ew madde bi avayekî sergirtî hatine behskirin. Ya ew jî entîgrebûna hêzên Sûriyeyê Demokratîk e di nava artêşê de ev entîgrebûn çawa çêdibe, çawa çênabe û bi çi avayiyê çêdibe, bi avayekî blok çêdibe an jî bi avayekî dinê çêdibe 100% nexuya ye û ev bêguman xuya dike ew madeyekî dinê jî ez behs bikem radestkirin an jî entîgrebûna gûmirg, balafirxane û enerjî yanî av, petrol, xaz bi hikûmeta Şamê re ew jî 100% nexuya ye çawa çêdibe. Her wekî ku hûn dizanin li Iraqê ev çend sal in destûra bingehî hatiye nivîsandin lê hê jî li ser meseleya xaz û petrolê û dahat û pereyan de heta niha jî nakokî hene. Bêguman teoriya wî heye, destûrê bingehîn heye û mehkemeya destûrî heye, mehkemeya destûrî gelek carna li ser vê yekê diafe. Yanî mirov dikare texmîn bike ku demê pêş de di van du madeyane de serêşekî mezin çêdibe. Yanî ev îtîfaq li ser hatiye kirin lê bêguman li ser vê yekê nehatiye axaftin ku çawa çêdibe. Ev karê komîteyan e, karê komîsyonan e, bêguman ew komîsyon di wan du madeyane de pir dê serê hevdu bêşînin, hevdu biwestînin û bi hev re şer bikin. Madeyên din ê, madeyên Basît in yanî dewrde ew dewrde zêde pirsgêkek çênabe. Di heman demê de bêguman wek min got ez wê lihevkirinê bi tiştekî girîng dibînim, bi tiştekî dîrokî dibînim ji xwe tiştekî dîrokî ye ji bo ku cara yekemîn e di dîrokê de tiştekî wisa çêdibe. Me berê hêvî dikir ku ew lihevkirin bi rijêma Esed re çêbibe û niha jî me dît ev qet çênebû û niha îro bi hikûmeta Ehmedul Şera çêdibe. Bêguman dewir de dewir de mirov nekarê bêjî êdî paya hêzên navdewletî bi taybetî jî Amerîka û Brîtanya û Fransa tê de kêm e. Bi ewê wan tê de heye. Yanî ji xwe hevdîtina yekemîn di navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed El Şera li Şamê bi waste û bi nêvbijîwanî û bi êdî bi hîmayekirina Emrîka hat avakirin û îro jî berdewam dike. Bêguman Emrîkî û hêzên hewpeyman di nav vê meseleyê de ne. Û di heman demê de yanî ev pir pir girîng e ji bo ku cara yekemîn e li lihevkirinekî de tê gotin Bicêanîna mafên destûrî ya Kurdan li destûrê de yanî tê kirin. Bêguman ew bandora xwe li ser Tirkiyeyê jî li ser Tirkiyeyê jî dike. Ji xwe li gorî min hevdîtina ku li Îmralî çêdibin ew tiştane tê de hene. Yanî bi vê vê yekê çênabe. Dewleta Tirk dewletekî wisa ye, bi taybetî jî desthilatdariya dewleta Tirk xwastiye ku Aliyên dinê yanî Îmralî, Dem Partî, heta Qendîl van meseleyane pir mezin nekin, ser êşeyan ji wan re çênekin û alîgirê wan ji wan dûr nexin bêguman. Mesele hinekî ew e. Îro di heman demê de li televîzyona Tirkî, tu lê binêre li çapemeniya Tirkî çawa dibêjin tenê Şertê me bi Ocalan re ew e ku dev ji çekan berde û pkk jî hilweşînê, wekî din tiştekî din nîne, şertekî din nîne, destûr û li destûrê de tiştekî wisa nîne, mafên kulturî nîne ji bo. Hêzê ji bo lihevkirina navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed Şera jî eynî tiştî dibêjin lê di vê lihevkirinê de bêguman tiştên zerar hene. Yanî mafên destûrî ya Kurdan û di heman demê de nabê jî Dev ji çek berdayîn dibêjî demic, kelîmeya demic bi kar denê, demic bi erebî ye, yanî heger ku wergerînî ser kurdî, kurmancî dibe tevlîbûn. Yanî tevlîbûnê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk di nava artêşê de. Û ev nîşan dida ku Hêzên Sûriyeyê Demokratîk heger navê wî jî bê guhertin, heger logoyê wî jî bê guhertin, lê dîsan jî heta heger nav û logo nemînê jî dîsan jî ev dimînê li cewherê xwe de. Çawa dimînê, çawa namînê, çi nav lê dikin ew tiştekî din ye. Ew tiştekî pir pir teknîkî ye. Niha Bêguman ev lihevkirin bandorekî pir pir mezin dike dikê ser Sûriyeyê. Lê beriya ku vê yekê behs bikim niha li qetlûama ew ê de jî me dît qetlûama li ser li ser Elewiyan helwêsta cîhanê çawa bû? Yanî bêguman helwêsta cîhanê tund bû. Pir rexne kirin. Yanî ew Alîgirên Heyet Tehrîr Şam rexne kirin, rast e, Ehmed Şera jî rexne kirin, hikûmet jî rexne kirin. Lê di heman demê de yanî mirov li analîzê wan dinere, yanî biryarê wan ew e. Îro li Sûriyeyê de Pêkhateyek heye, pêkhateyekî cîhadî heye û ew pêkhate bi hasanî em nekarin derbas bikin û wisa baş e li ser van pêkhateyane kesekî mîna Ehmedulşera hebe. Ehmedulşera jî bi avayekî mercdar bi avayekî mercdar bê piştgîrîkirin lê şertê me hene û hefsarê wî jî destê me de be. Bê vî rengî ew dikin. Ji bo ku heger ku heger ku ew dijayetiyê Ehmedul Şer'a bikin wek çawa dijayetiyê ew kesên ku komkujî kirine dikin dijayetiya Ehmed Şer'a jî bikin wê demê êdî Sûriye berva cihekî dinê diçe û îhtîmale hêzên dinê faydê jê bibîn. Yek ji wan jî Îran e. Bi rastî jî. Niha mirov lê dinere hem Îran hem jî Îsraîl du dijminên sereke lê li Sûriyeyê de tiştê ku dixwazin bi rastî jî yek e. Yanî her du jî nearamiyê dixwazin. Her du jî nearamiyê dixwazin lê hêzên dinê, Emrîka, Fransa, Berîtanya, Rûsya mirov lê dinere bi rastî jî îstîqrarê dixwazin. Ji bo ku ew dizanin heger ku şerekî dinê çêbibe û di vê şerê de ji xwe kesekî ku qazanc bike nîne û carek din îhtîmala îstîqrarê li Sûriyeyê de nemîne. Lê niha heger ku şerek çênebe îhtîmala îstîqrarê hinekî zêde dibe û di heman demê de dibe ku bi avayekî tedrîcî de tedrîcî jî be jî êdî ew pirsgirêk bi demê de bên çareserkirin heger ku newên çareserkirin jî şerekî mezin ava nebe û bandorê li ser herêmê Rojhilata Navîn neke û ew hêzên mezin behsa Ewropa û Amerîka û Rûsyayê dikem ku nêzî hevdû ne, li ser meseleya Okranyayê jî li hevdû kirine, bi kêşmekêşên Rojhilata Navîn mijûl nebin. Loma jî êdî bi wî rengî ye. Û Ez bawer dikim ew lihevkirin bêguman bandorê li ser Drûzan jî dike. Yanî Drûzî jî bi qasî ku Îsraîl li pişt wan e lê bi rastî mirov lê lê binêre ji xeynî elîtekî biçûk bi giştî Drûzî çavê wan li wê yekê nîne ku li Sûriyeyê de nearamî hebe. Û Îsraîl di rêka dûrziyan ve ew na aramiyê kûrtir bike û demekî dirêj bikişîne. Her ew jî wek pêkhateyên din ê mafên xwe dixwazin. Mafên xwe dixwazin û dixwazin û bi baş dibînin di nava Sûriyeyekî yekgirtî de wê mafê daxwaz bikin. Ne di nava soz û belênên Îsraîlê ku na aramiyê dixwaze. Ew ji bo Kurdan jî rast e, heta ji bo Elewiyan jî rast e, ji bo hemî pêkhateyan rast e. Lê wek min got, Îsraîl û Êran bi avayekî dinê li meseleyê dinerin. Niha gelek kes ji analîzê fam nakin. Ji bo çi fam nakin? Ji bo ku wisa fam kirine, wisa dizanin tiştê ku Îsraîl bixwaze Her kes dike wisa dibe. Tiştê ku Îsraîl nexwaze êdî nabe. Lê di rastiya xwe de ne wisa ye. Rast e asayîşa Îsraîl û sinûrê Îsraîlê girîng e ji bo Amerîka, ji bo Fransa, heta ji bo Rûsyayê, ji bo Brîtanya jî. Lê Siyaseta rojê, siyaseta tektîkî ya Îsraîlê û ya Amerîkayê qet li hev du nake. Amerîka îstîqrarê dixwaze li herêmê. Bi taybetî jî Donald Trump îstîqrarê dixwaze, şer naxwaze û dixwaze li Rojhilata Navîn bi avayekî ji avayan derkeve. Îsraîl nearamiyê dixwaze li Sûriyeyê de. Ferqê xwe ew e. Û loma jî qet li hevdû nakin yanî. Çawa bi Îranê re li hevdû nakin, bi Îsraîl jî re jî li hevdû nakin. Loma jî di van xalane de, li meselê Drûzan de, li meselê Kurdan de êdî siyaseta Îsraîl û siyaseta hevpeymanên dijî DAIŞ'ê û Rûsyayê 100% cuda ne. Bêguman her du jî hemû alî li pişt perdê naxwazin êdî ew naaramiya ku li Sûriyeyê heye ya berê hebû êdî zererê bidê asayîşa Îsraîl. Ew tiştekî cudatir e. Dîsan jî Tiştekî din ê ku gerek e mirov di dawiyê de bibêje, bêguman ev hevdîtin wek min got xalên wî sereke hatine nivîsandin. Tiştekî din ê zêde mirov nizane. Salih Muslîm beriya çend saetan tevlî programekî telefizyonê bû lê pirsiyar kirin gotin Tu li ser detayan, li ser wirdekariyan çi dibêjî? Got, Ez tiştekî nizanim. Bi rastî jî nizane. Yanî li ser wirdekariyan nizane yanî. Gava ku cara yekemîn ew nûçe min bîst, yanî îtîfaq hatiye kirin û wênê Ebdî û El Şerê hat bilavkirin, min Rahişt telefonê û min telefonek ji bo hevalekî karbidest kir li Rojava, li Qamîşlî. Bi rastî xebereyî pê nebû, ji min 20. Ji min 20 yanî. Ew jî ji min 20. Rast e digo yanî diyalog berdewam heye, du meh in û Fransî û Emrîkî û Brîtanî berdewam navbeynkariyê dikin lê nezanîbû. Ku îro îmza dikin. Nezanîbû îmza dikin û nezanîbû di van maddeyane de çi heye. Tiştê ku mirov di dawiyê de bibêje ew e. Yanî di şert û mercên dinyayê de ez texmîn dikim Pirsgirêk bi avayiyên berê çareser nabin. Yanî li ser bingehên etnîkî pirsgirêk çareser nabin. Li ser bingehên nakokiyên kultûrî û nakokiyên mezhebî pirsgirêk çareser nabin. Li ser bingehê meseleyekî dinê çareser dibin. Li ser bingehê sinûrên nû û sinûrên kevin qet pirsgirêk çareser nabin. Tiştekî din ê pêwîst e, çi dibe bila bibe di dawiyê de, di dawiyê de çi dibe bila bibe li gorî min abûriya nû û şoreşa teknolojî, teqîna teknolojî û zekayê destkird wê li Rojhilata Navîn jî mîna Ewropayê de êdî. Sinûrên etnîkî, dewletên etnîkî hêdî hêdî ji holê rake. Ji holê rake. Loma jî aliyên ku bixwazin di siyaseta nû de li Rojhilata Navîn de rol bibînin, Wek ku mamostayê zanistê siyasî Ebasî Welî dibêje, divê dûvarê etnîkî derbas bikin. Kesekî ku xwe di nava dûvarên etnîkî asê bike, bêje min dewlet dixwast, min serxwebûn dixwast, kanî mafê me, ka statû, tiştên wisa bi wî rengî qet û qet nekarê bigihîjî armancê xwe, bi taybetî jî di roja îro de. Û ew mînaka vê yekê dînê şorişa Jîna Emînî çawa karîbû Jîna Emînî keçkekî Kurd Êdî hest û sozê hemû neteweyên Îranê ji bo xwe qazanc bike, ji bo ku şorişa Jîna Emînî, serhildana Jîna Emînî dûvarê etnîkî derbas kiribû. Û îro jî heger ku tu bixwazî li Rojhilata Navîn, li siyaseta nû de rolekî te hebe divê tu dûvarê etnîkî derbas bikî. Hêzên Sûriyeyê Demokratîk di destpêkê xwe de ew dûvar derbas kirin, sinorê wî êdî ji Dêrik û Qamîşlo nema. Ji ber ku gerek sinorê wî tenê Dêrik û Qamîşlo be. Qamîşlî jî hemî ne. Eger heger behsa sinorê etnîkî dike. Ji bo ku kesên ku Rojava dîtibin yanî dizanin ji xeynî Dêrik û Kobanê û hinek jî Qamîşlî Efrîn ji xwe li cihekî dûr e yanî bi fîzîkî di navbera Efrîn û cografyayên dinê de bajar bajarên ereban hene. El-Bab heye, Minbic heye, Reqa heye, ne wisa. Heleb heye. Ji xeynî wê bajarên ku homojeniya wan piranî Kurd bin ew in yanî ew du sê bajêr. Lê gava ku hêzên Sûriyeyê Demokratîk hinekî ew ew dûvar derbas kirin êdî sînorê wan gehişte Reqa, gehişte Dêrezorê. Ne wisa, gehişte Tabqa. Heger ku ew sinûr hinekî dinê derbas kiribana, hinekî dinê derbas kiribana, îhtîmal bû li şûna El Şera, li şûna Heyetû Tehrîr Şam îro hêzên Sûriyeyê Demokratîk hukmê Şamê kiribana. Ev yek pir pir girîng e mirov fam bike. Heger ku tu wê yekê fam nekey yanî tu nagihîjî tiştekî. Tu nagihîjî tiştekî dinê. Loma jî ew îtîfaqê ku hatiye kirin di vê çarçeveyê de bibînî û îtîfaqên demê pêş tên kirin hemû di vê çarçeveyê de mirov bibînî baştir dibe. Federasyona ku li Kurdistana Iraqê hebû ji bo ku morekî xwe etnîkî lê dabû Heta cihekî ew federasyon ne kêrê Iraqê hat ne kêrê Kurdistanê jî hat. Heta niha jî li ser vê kêşmekêş heye. Lê di encamê de tu lê binêrî bi hezaran bi sedhezaran gêncên Kurd ku diviyabû li welatê xwe de dîplomekî wanî baş hebiya, karekî wanî baş hebiya hatin dervê hatin derve û bi hezaran kesên dinê çûn hundir û tu lê dinerî di warê civakî de, di warê hunerî de, di warê zanistî de, di warê perwerde de, di warê pizîşkî û tenduristî de, di warê mîmarî û bînasaziyî de, di her warekî de tu lê dinerî tenê paşketin heye. Tenê paşketin. Loma jî bi rastî ew cîhana ku li pêşiya me ye gerek mirov wî baştir tehlîl bike, baştir bixwînî. Li gorî min ev cîhan ber ve sinûrên etnîkî û sinûrên girtî naçin. Bi qasî ku niha Donald Trump li ser desthilatdariyê ye li hemberî Çînê. Êdî sinûrên Emrîkayê hinekî digire. Lê bi qasî wê jî ez texmîn dikim ev tenê tiştekî konjektur e. Di demê pêş de dê guhertin bi ser de bê wisa nemîne. Em ê demê pêş zêdetir vane bibînin. Pirsgirêka ku wisa kiriye ku Kurd li her îtîfaqekî wisa de bikevin nava panîkê, bikevin nava peşîmaniyê, bikevin nava ax ax û ro royê ew e ku partiyên siyasî bi taybetî jî alîgirê xwe wisa perwerde kirine. Çawa Ahmedul Şer'e 10 sal e cîhadiyan wisa perwerde dike, dibêje heger ku em biçin Şamê em ê dewletekî şerîe ji we re ava bikin, lê îro gava ku tê ser real polîtîk dewleta şerîetî nabe. Dewleta şerîet li Efxanistana ku 80% ew in peştêw in û 90% sunnî ne dibe. Hemû jî misilman lê li Sûriye de tiştekî wisa nabe dewleta şerîet qet û qet nabe. Çawa Ehmed el-Şer'e wisa kir û ew gotin an jî ew perwerdeyê 10 salan bû bela li serê wî. Ew ey reqîb û hay Kurdistan hay neman û Kerkûkdirê Kurdistanê nawela qelbê Kurdistanê û Diyarbekir paytextê Kurdistanê jî êdî îroka li ser serê va partiyane bûye bela. Loma jî gava ku li Îmralî daxuyaniyek dê beriya her kesî alîgirên PKK dikevin nava panîkê. Gava ku li Sûriya de îtîfaqek dibe bi qasî ku îtîfaqekî li gorî min pir pir baş e, em nizanin pêk tê pêk nayê, çi qasî pêk tê çi qasî pêk nayên. Bi sedan îtîfaqên wisa li Rojhilata Navîn hatine kirin yek jî pêk nehatine. Yanî em nizanin lê bi qasî wê jî îtîfaqekî wisa giring tê kirin lê tu lê dinerî dîsan jî alîgirê wan ê ku heta du digotin General Mezlûm û qebûl nedikirin yek kes rexneyekî binyatnerane jî li Rojava bike, xwe diçirandin. Tu lê dinerî îro komûnîst û nasyonalîst û îslamî û hemî êdî ketine li xwe dixin. Çawa hêzên Sûriyeyê Demokratîk tîk bi destê Mezlûm Ebdî teslîmî terorîstekî mîna Ehmed el-Şer'e bûye. Tu lê dinerî? Lê di rastiya xwe de mesela ez bi wî rengî nabînim. Bi qasî ku em hê jî her tiştê vê lihevkirinê em 100% nizanin. Wek min got hinekî pir ecele çêbû. Surprîzek bû. Lê li ser vê yekê ew du meha hevdîtinên berdewam hene û îro gihişte encamekî. Û divê di navbera salekî de ev yek pêk were li gorî ku li ser kaxedê heye lê wek me got ew Rojhilata Navîn e û gelek îtîfaq bi sedema konjekturan ava dibin, em lê binerin ka di navbera salekî de çi tê guhertin çi nayê guhertin li nava Sûriyeyê de, li herêmê de û li cîhanê de çi dibe. Îro tenê dixwazim li ser vê yekê bi kurtasî vê yekê bibêjim kesên ku guhdar kirin, like dikin, komentan dinivîsin, pirsyaran dinivîsin, gotûbêjê dikin. Spasiya we hemiyan dikim li kerema xwe hevalên ku nebûne abonemend abone bibin. Heta bernameyekî din silav û rêz dem baş hîwa xweş naxwe.